Dibe ku ji gelek ji we meraq bikin desteya dan û standinan yan jî Heyet-il Mufawedat jê re dibêjin çi ye, kengî hatiye avakirin, çend endamên wê hene, navenda wê jî berî ji bîr bikim navenda wê Riyad paytexta Siûdiyê ye, du ew hene yanî hemû opozîsyon di nava desteya dan û standinan de cî digire, muxatabê hikûmeta Sûriyê jî muxatabê Neteweyên Yekbûyî û Cinêv Muxatabê De Mistura, Stefan De Mistura û Pierre Gederson jî beramberî hikûmeta Sûriyê desteya danûstandinan in. Dixwazim di vê vîdeoyê de hinek ji we re behsa desteya danûstandina we bikim ji bo ku sûret li pêşiya çavê we eşkere bibe. Weke sîwana opozisyona Sûriyê tê naskirin ji bo danûstandinên li gel hikûmeta Sûriyê û beşdarî civînan dibe bi navê hemû opozisyonê desteya danûstandinan di civînan de beşdar dibe. Desteya danûstandinan li Cinêfê bi fermî ji aliyê opozisyonê ve serpereştiya danûstandinên çareserkirina krîza Sûriyê dike, bi riyên siyasî weke muxateb tê girtin min ji we re got. Ev deste ji 37 kesan pêk tê. Dibe ku hejmara wan zêdetir jî bibe piştî civîna duh. Kesên îslamî, sekular yanî elmanî, Kurd, Mesîhî, Turkmen, jin, ciwan hemû di nava wê desteyê de cî digirin. Ev 37 endamên desteyê li ser heft pêkhateyên pêkhateyên ku di nava desteyê de yan jî pêkhateyên ku li Sûriyê hene beş tên parvekirin. Her pêkhateyek jî aliyek piştgiriya wê dike. Ne zêde eşkere be jî hinekî veşartî be jî lê yanî diyar e kîjan aliyê siyasî piştgiriya kîjan aliyê di nava desteyê de dike. Heft ji Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê di nava desteyê de cî digirin. Îtîlaf merkeza wê, navenda wê Îstanbul e. Tirkiye bi awayekî rasterast piştgiriya wê dike. Heft endam ji grûpên çekdar tê de cih digirin ku navê grûpên çekdar yên lîberal li wan dikin. Lê eşkere ye yanî nav lîberal in, îslamiyên radîkal in, rihdirêj in, çekdar in, şerîetê dixwazin, dewleteke îslamî dixwazin. Ji ber wê yekê jî yanî navê wan lîberal e ji bo ku di nava danûstandinên siyasî de cî bigirin lê di rastiyê de ne lîberal in. Sloganên îslamî yên radîkal bilind dikin. Destê piraniya wan grûpên çekdar jî di kiryarên kuştin û teror û revandinê de hene. Gelek ji wan jî li Efrînê ne. Efrîn jî nimûneyeke zindî ya talankirinê ye. Emşat û Hemzat û Memzat û Hemzû hemû li wê derê ne. Endamên wan çekdaran jî di nava vê desteyê de cî digirin ji bo ku sûret li pêşiya çavên we eşkere bibe vê dibêjim. Çar endamên Platforma Qahîra di desteyê de hene. Misir piştgiriya wê Platforma Qahîra dike. Kesayetiyeke naskirî yê nava wê platformê jî lîstikvanê televîzyon û sînemaya Sûrî Cemal Silêman e ku piştî krîza Sûriyê xwe avête nava siyasetê û ji aliyê gelek kesan ve jî tê qebûlkirin. Çar endam ji platforma Mosko hene ku ew jî di nava desteyê de cî digirin. Rûsya rasterast piştgiriya wê platforma Mosko dike û kesê yekem yê platforma Mosko jî Doktor Qedrî Cemîl e. Bi xwe Kurd e, Kurdê Şamê ye lê komûnîstekî Sûrî yê gelekî kevin e. Bavê wî jî gelekî naskirî ye. Gelekî li ser kurdbûna xwe tekez nake lê dibêje min carekê hevpeyvînek li Cinêfê pê re çêkir. Mêrik camêr dibêje ez kurd im, binemala me ji Bakur hatiye, ji aliyê Diyarbekirê hatine lê pirsa kurdî zêde nade. Pêş xwe weke kesayetiyeke Sûrî dide naskirin. Berê wezîrekî Sûrî bû, piştre ji hikûmetê cuda bû çû Rûsya dimîne, li kêleka siyasetê tîcaretê jî dike. Pênc ji Heyet Tensîq in, ji xwe di krîza Sûriyê de jî gelek nakokî li ser Heyet Tensîq hebûn. Berê PYD di nava wê de bû, endamekî Heyet Tensîq bû, zêdetir endamên wê li Şamê dimînin û netewperestên Ereb in. Hesen El Abdulazîm jî ku weke paşmayê Nasiriyan li Sûriyê tê naskirin, kesayetiya herî diyar ya Heyet Tensîq e. Heşt endamên serbixwe di nava desteyê de cih digirin, ew jî serbixwe ne. Em bêne ser Kurdan, Kurd çi dikin, çi nakin, rêjeya wan çiqas e di nava desteyê de em ê niha ji we re bibînin. Di nava desteyê de çar Kurd hene. Gelekî kêm e. Çima kêm e? Rêjeya Kurdan li Sûriyê bi texmînî 17% ye. Dibe ku zêdetir be jî lê heta rêjeya heta niha jî rêjeya Kurdan di nava desteyê de ne 17% ne ne jî zêdetir e 10.8% e. Gelekî kêm e yanî beşdarbûna Kurdan di nava desteyê de kêm e. Kurd jî vê yekê dibêjin lê heta niha nikaribûn hejmara xwe di nava desteya danûstandinan de zêde bikin. Li gorî rêjeya Kurdan divê çend kesê din jî tevlî wê bibin, heta niha ne diyar e ka wê hejmara Kurdan di nava desteyê de zêde bibe yan na. ENKS dixwaze bi riya wê desteyê mafê Kurdan di destûra Sûriyê ya bê de jî garantî bike. Belê, ji xwe ENKS dibêje divê Sûrî yan dewleteke ne navendî be yan jî federalî be. Yanî Kurd li Sûrî sîstemeke federalî dixwazin weke li Iraqê. Cara dawî Desteya Bilind ya Danûstandinan sala 2019 beşdarî proseya Cinêfê bûbû. Wê carê li gel hikûmeta Sûriyê bi navbênkariya Geir Pederson, nûnerê Neteweyên Yekbûyî ji bo krîza Sûrî, Komîteya Nivîsandina Destûra Sûriyê pêk anîn. Ew komîte ji 150 endaman pêk tê, 50 ji opozisyonê, 50 ji hikûmeta Sûrî, 50 jî ji Neteweyên Yekbûyî ne, yanî ji civaka sivîl in. Lê piştre Komîteya Biçûk ya Nivîsandina Destûrê hate avakirin, ew jî ji wan 150 kesan 34 endam hatine hilbijartin. 15 endam ji opozisyonê, 15 endam ji hikûmeta Sûrî û 15 endam jî ji civaka sivîl bûn, Kurdan jî di nav de cih girtibûn. Lê niha proseya Cinêfê rawestiyaye, helwesteke navdewletî heye, careke din danûstandinên Cinêfê dest pê bikin. Hinek dibêjin ji ber vîrusa korona rawestiyan, hinek dibêjin ji ber nakokiyên wan welatên zilhêz ku destê wan di nava krîza Sûriyê de hene. Çi dibe bira bibe, niha niha rawestiyaye proseya siyasî û heta niha jî ne diyar e ka wê kengî dest pê bike yanî ew danûstandin. Hikûmet û opozisyon heta niha li ser gelek xalan nakok in. Meselen opozisyon îsrar dike ku Serokê Sûriyê Beşar el Esed here, hikûmeteke întîqalî dest bi karê xwe bike, piştre hilbijartin dest pê bikin. Hilbijartin jî divê di bin çavdêriya Neteweyên Yekbûyî de bin. Hikûmeta Sûriyê jî vê yekê bi her awahî red dike. Rewş niha ev e. Ev.